Navê Xuda selat û selam li hemû guhdara bin. Serhildan û berxwedanê Kurdan. Yek yek bîn me ziman digel dîrok û tarîxa wî û li kê derê çêbûne. Yek. Serokatiya Kerîmxanê Zend li herêma Erdelanê di sala 1752 heta 1759 li Îranê. Di serhildana Ebdurrehman Paşayê Babanî di sala 1806 li Iraqê. Serhildana Ahmed Paşayê Babanî di sala 1812 li Iraqê. 4. Serhildana Muhammed Paşayê Rewandizê di sala 1812 heta 1825 li Rewandizê Hekarê Turabîna Tirkiye. 5. Serhildanan Kurdê Sêwazê Zaza di sala 1820 li Tirkiye. 6. Serhildana Çiyayê Şengalê di sala 1830 li Iraqê. 7. Serhildana Şerîfxanê Bidlîsî di sala 1834 Tirkiye. 8. Serhildana Nurullah Hekarî di sala 1843 li Tirkiye. 9. Serhildana Bedirxan Paşa Mîrê Botan di sala 1843 heta 46 li Tirkiye. 10. Serhildana Yezdanşêr di sala 1855 li Tirkiye. 11. Serhildana Osman Hüseyin Bedirxan Kenan Bedirxan di sala 1877 û heta 1879 li Tirkiye. 12. Serhildana Şeyh Ubeydullahê Şemzînî Nehrî di sala 1880 Urmiye û Îran. 13. Serhildana Emîn Elî Bedirxan sala 1899 li Tirkiye. 14. Serhildana İbrahim Paşayê Milî di sala 1908 Wêranşehir Tirkiye. 15. Serhildana Mele Selîm Şeyh Şehabeddin Seyyid Elî sala 1913 li Bitlîsê û Tirkiye. 16. Serhildana Şeyh Mahmudê Hefîd sala 1918 1919 li Iraqê. 17. Serhildana Simko İsmail Ağayê Şikakî sala 1920 heta 1927 Urmiye û Îranê. 18. Serhildana Dêrsimê sala 1921 li Tirkiye. 19. Serhildana Şeyh Ahmedê Berzanî di sala 1922 li Iraqê. 20. Serhildana Şeyh Saidê Palewî di sala 1925 heta 1927 li Tirkiye. 21. Serhildana Cemiyeta Xûybûn di sala 1927 heta 1930 li Tirkiye. 22. Serhildana Şeyh Mahmudê Berzencî di sala 1919 heta 1922 li Iraqê. 23. Serhildana Ferzende di sala 1930 li Îranê. 24. Serhildana Cafer Sultan di sala 1931 li Hemedan li Îranê. 26. Serhildana Mele Mustafayê Berzanî di sala 1961 1974 1975 li Iraqê. 27. Serhildana Seyid Rıza di sala 1937 li Dêrsimê Tirkiye. 28. Cumhuriyeta Mahabatê di sala 1946 serokatiya Qadî Muhammed li Îranê. Rawestandina şerê Mele Mustafa Berzanî di sala 1975 li Iraqê. 30. Serhildana Şeyh Ezzedînê Hüseynî û Ebdurrahman Qasimlo di sala 1972 mîladî li Îranê. 31. Serhildana Partî Karkerê Kurdistan sala 1974 li Tirkiye. Serokatiya Mesud Berzanî di sala 1979 Partî Demokratê Kurdistan li Iraqê. 32. Qetluam û tevkujiya Helebçe di sala 1926 yani 16 heyva dudiya sala 1988 ji teref Mel'un Saddam Hüseyin ve li Iraqê. Serhildana Şeyh Fexrî mala Bokarkê bavê Becet Şeyxê Kubar li geliyê Godernê Farqên Hezro Pasûr di sala 1925 ev camêr tevlî şerê rehmetî Şeyh Said jî bûye û tevlî şoreşa İhsan Nurî Paşa jî bûye. Evan însana hinka gelek berxwedane, hinka hindik berxwedane. Hinka pir tiştnê xweş çêkirine, hinka hindik çêkirine. Hinek pir pêş de çûne, hinek di cihê xwe de mane. Xweda rehmê li hemiya bike. Xwedê me bi welatekî demokrat, îslamî, azadî Xweda me şa bike bi xatirê we.